Xerîba dilê min nebe behra xema. Ez li vê dinyayê temamê digerê. Stranbêjê navdarê Şingarê Xidir Feqîr êk bû ji stranbêjên filklorî û berhemek baş pêşkêşî cemawerê Kurd kiriye. Piştî mirina wî li sala 2009ê kurên wî Tehsîn û Elî berdewamî daye stranên wî. Nûke ew penaberên li kempa Xankê û berdewam strana di jiyana penaberiyê ji da dibêjin. Tehsîn Xidir Feqîr bi tembûr û dengê xwe hinek ji azarên penaberiyê li ser kes û kar û xêzanên xwe sivik dike. Yaman hevalê, yaman, yaman, yaman hevalê. Û rabe hevaleke min li vê dinyayê tu bî yaman, yaman, hevala min yaman. Ha hû. Yaman hevala min ê navê xelkekî min ê delal Eyşan o. Ew navê bejneke ziravê malekî sor gulî qam û bejneke bilind Eyşan te bejne zirav ejdayekî gulajekî rejîhan Ew kes girt kir el baqi el baqîstan xelkekî minî delan nesaxkî medetî bêhal yeman. Bi rastî ez gelek carê dibêjim ez ne stran bêjim. Bes helbet naveke ser min tê dibêjin kurê Xidir Feqîr. Bavê min jî stranbêjek bû. Ez ne stranbêjim, ji min re zêde ez bêjim ez stranbêjim. Lê helbet ez gelek care dibêjim li nêva insan û jiyana wî de şer e. Yanî divê mirov xebatekî bike. Ez îro ketim ez ê rabim. Ez xebatê bikim ez ê rabim. Dîtina min bi rastî her mirov penaber be, her mirov derbeder be, her mirov kî erdî be. Mirov divê erkê li ser milê xwe Bi rastî bi cî bike. Hunermend Tehsîn Xidir Feqîr li gelek bîreweriyan strana dibêjît û her wekî ew dibêjît ku divêt her rêka babê xwe bernedet û filiklorê dewlemendê Şingalê zindî biket eger çend hêriş û ferman li ser wan rabin. Selam Balayî, Dengê Emrîka, Kempa Xankê, Duhok. Birînê dilê min re textor û tebîbek nema lo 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 hû. Ez ê heyf û mixabin ya bixwazim ciwanê wextê xwe nexwarî.